Diktor Ehmed Duberdanî, endamê Civata Parêzgeha Neynewa ji Mûsilê digel me ye. Diktor, dema te baş be. Êdî me bi kurtî behsê rewşa Şingalê kir. Ji ber ku min bi xwe çendîn bernamên meydanî di nava awerên Şingalê de kiriye, sebaretê rewşa Şingalê, siyasetmedarên Şingalê, parlamentarên Şingalê, pêkhatên Şingalê de kiriye. Yanî heta kengî gelo rewşa Şingalê dê bi vî awayî bît? Ewa niha jî tête dîtin vegeriyana bi zorê ya xelkê Şingalê ya bo Şingalê demekê de 70% malên wan wêran bûne. Pêş hat çi ne? Ew kaş ew katet baş birayê ezîz. Rastî hikûmetê merkezî Iraq dirust û rast niye legel xelkê Şingalê. Deh sal e xelkê Şingalê awar in li kempekanî nav Herêmê Kurdistan. Heta îstekana çi avadanîk çi şolek çi muesesekanî hikûmetê Iraq negerete nav Şingal da ku xelkê Şingalê bigerêne nav Şingal bi xwe pê dizanî behs tişt kir. Û duwem tişt wez'ekî emnî nav Şingal dirust niye. Dirust niye bi xwe pê dizanî. Leber gelek milîşya tê de ye. Pkk tê de ye. Tu bi xwe behs mewzûê Qayimmeqam Şingal tişt kir. Meqer Qayimmeqamê Şingal îstekane pkk tê de ye. Ewan hincet degirin bila Qayimmeqam Şingal bêtewe nav Şingal dewam xwe bikat û xizmetkarî xelk Şingal bikat. Ê baş e Qayimmeqam Şingal çawa bigirete nav Şingal û meqer Qayimmeqamê Şingal be destê Pkk ye, hêjî pkk ye, çekdarî pkk. Yanî rastî em min debînim hikûmetê merkezî Iraq rast û dirust nîye û hewil didat ino xelk ha awarekayî naw kampekan bigerêne naw Şingal. Baş e bigerêne çi cê? Hemî sehra ye. Xan û erd û malên hemû enqaz e. Baş e cenabê Reîs Wuzerayê Iraq Biryarî da te'wîzat 4 melyon bo ku bigiretewe Şingal. Baş ew 4 melyonê têray enqaziyan dekat, enqazakan helgirin lora. Têra dekat. Têra enqaziyan nakat. Rastî em min debînim. Belê diktor ji ber ku civata parêzgehê taze dest bi kar bûye eger em behsê destnîşankirin û damezrandina qaymeqamê nû yê Şingalê bikîn. Ev babete gelo bo heta niha yeklayî nabî li civata parêzgeha Neynawa. Biram bi xwe Encûmenî Parêzgehê Nînewa hewlekî da, hewlekeş mebezî siyasî bû ino Qaymeqamî Şingal laden û yekî nû bîne cê ew. Biryarêkî da, lijneyekî dana da ew Qaymeqamekanî Qaymeqamî Şingal derken û xêr qaymeqam bîne cê wî. Leber yanî biryarên ew bû ku mensibî ew postî Qaymeqamê Şingal betal e. Taban ême endamê Encûmanî Parêzgehê Nînewa Partî Demokratî Kurdistan qebûlman nekir bew bew lijneye û bew bew ew hewle çiku ew hewle qanûnî nîye û xelet e û duwem tişt Postî Qaymeqamî Şingal şaxir nîye, betal nîye. Stad Nayîf Qaymeqam Şingal e, dustûrîyen û qanûnîyen. Halîyen yanî stekane wela fayde îş û kar xwe dekat û 90% xelkê Şingal aware ne li Herêmê Kurdistan û nêzîk wan e û xizmetkariyên wan dekat. Wetîn eke dixwazin bigereto nav Şingal êwe hêzî çekdarî pkk derkin nav Meqerê Qaymeqamê Şingal de bitanît Qaymeqam Şingal bigirêtewe naw Şingal û şukar û xizmetkarî xelk Şingal bikat. Teb'en eweş hesib qanûn întîxabat hilbijardînê Encûmanî Parêzgehî Neynewa, Encûmanî Perlemanê Iraq û Encûmanî Qezakan qanûneke beynaweye inu desthilatî Encûmanî Qezaya Eno hilbijardin li qeza bikirêt piştî hilbijardinî encûmanî parêzgehê nû be şeş mang hilbijardinî encûmanî qeza bikirêt û encûmanî qeza ewan desthelatiyan heye qaymeqamî danan. Belê belê Ewan doktor. Rê qanûnê me lêyan girt rê qanûnê me li encûmanî parêzgehê newa girt ewan çiyan kir îstekana îste kitabekîyan çak kirdige bo Hey'ê Tensîqiyel Ulya li serokê encûmanî wezîranî Iraq kitabekîyan çak kiriye bo Meclis Dewle ino desthilatî bidate Encûmanî Parêzgehê Neynewa ew gewrenkariyê li qaymeqamiyekani naw parêzgehê Neynewa bikirêt îşk lewaniş qaymeqamî Şingal e bes çiku yanî leber ino. Yani nûsandî naw kitabeke nûsandîne eno encûmanî qeza ew kate li naw Şingal nemaye çiku qanûn tedîlî sêyem kiriye yekê kiriye bo qanûn encûmanî parêzgekanî Iraq meclis encûmanî qeza û encûmanî nahiyekaniyan helgirt îstekane hemû nahiyekanî li Iraq û û qezayeke ne li Iraq bê encûman in, bê bê encûmanî qeza ne. Belê, ew 2019 bia proses lê diktor dewle Eger em babetê berfireh e, ew me behsê qaymeqamî kir, em ê behsê pirsekê dijîn keyn her girêdayê Şingalê. Tu zanî jî demeke hikûmeta Iraqê bi cidî hewl dide kes û karên DAIŞ'ê, paşmayî yên DAIŞ'ê ew ê ku ew bi serê xelkê Şingalê înay li Kempa Hol, Kempa Roj ya Sûriya Rojavayê Kurdistanê vegerîne Ced'e û derdorên parêzgeha Neynewa tevlî civakê bike wan careke din bi muezzezî mukerremî. Lê gelo bû awarên Şingalê bi sedhezaran di nava kempan de ne, perîşan bûne, rewşa wan xerab bûye, sedê heftê heştê ya Şingalê wêran bûye, çi bi wan nayête kirin? Tanet Wezareta Koç û Koçberan jî carekê hindek xwarin tê gotin ser belav kiribû ew jî ekspayer bibû. Bo roj wisa ye. Bi xwe mebezî hikûmetê merkezî Iraq siyaset keyl bin mikyaleyn ew izdiwaciyet teamul lekat legel Kurd û legel Erebê xwe ye. Ewan madam xelkê Şingal 90% yan Kurd in û Êzidî ne ewan îhtîmam pêyan nakin. Ê deh sal e delîl deh sal e ewan îhtîmam pêyan nekiriye. Her nav kempî ne, aware ne, wezi'yan nexweş e, ne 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 tiştik boyan denêrin, ne hewkar in, bi xwe tişt behs dikir gelîk heta xwardînekan yan denardin boyan sê pişkî kispayer bû. Bû û îzdiwaciye li nahiyeyê duwem legel erebekanî xweyan daişekan هیناوەی لە مخەیەم هۆل و هینانە جەدعە و لە گەیارە و و معامەلەی باش و و چ پێ چیان پێویستی پێی هەیە بۆیان دەکەن و ئەوە دیارە ئاشکەرایە یانی یا خەلکی شنگال پێ بزانن یا کوردەکان پێ بزانن ئەو حکومەتی عێراق کوردیان ناوێت ئیش و کار بۆ کورد ناکەن راستی ئیلا بە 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 یانی بە هێزی کورد دەعوا بکەی و خوتش دزانی سیاسەتی حکومەتی عێراق لە بەغدا لەگەل کوردستان لەگەل هەرێم و لەگەل کورد چاوایە؟ بەلێ دکتۆر لێ li wêrê jî tê gotin siyaseta guhartina demografî jî tête peyrawkirin, di heman dem de siyaseta teşeyyu'ê jî tête peyrawkirin, di heman dem de weke te gotî grûpên çekdar gelek hene, pkk li wir heye, grûpên çekdarên din jî li wir hene. Kewata di vî çarçovî de gelo pêşeroja Şingalê dê berê kî veçîn? Xelkê wê jî hemû derbider in. Bi rastî ewan li ber li ber hindê li ber meşrû'ê şî'î û teşeyu'ê şî'î ewan naxwazin xelkê Şingal bigerêtewe. Li ber hindê awedan Şingal nakirêt. Li ber hindê çekdarê munezzematekanî îrhabî wekî da wekî pkk û hindik milîşiyat hene lore dernakin li nav Şingalê. Ewan naxwazin wez'eke bigerêtewe bo Şingal bi başî awedan bikirêt da ku ewan meşrû'ê şî'î xweyan bi cih bikin. Ew xwe dizanî Hîlalê Şî'î bi Şingalê deçit berê, li ber hindê ewan ewa beziyan heye no xelkekan negerênewe, xedemat têda nebît, awakirdin têda nebît, te'wîzat nebît, her nav kempat bimînîn û û çi boyan nekirêt da ku ewan meşrû'î Şî'î, teşeyyû û Hîlalê Şî'î bi cih bikin, bigerêtewe bo Sûriye û bo Lubnan û bo Behrê Bêdil Mutewessit. Belê doktor, eger li dayê em vê jî bipirsîn, li civata parêzgeha Neynewa, gelo dê hîn bo rewşa xelkê Şingalê çi kin? Deh sal in di nava kempan de na rewşa wan perîşan bûye, rêkeftina Şingalê heye, hebrê ser weraqê li ser erdê qet nehatiye bicîkirin û rewş jî bi vî awayî ye. Kewata hewldanên we çi ne? Hîviyek heye digel aliyên din, taybetî jî ku partî cêgirê parêzgarê Neynewa di destî de ye, aliyekê bi bandor e, hinekî îtîfaqekê bikin ku hinekî rewşa mirovî ya vî xelkî li ber çav girin, nek ya siyasî jî bab. Rast e, bi xwe ême ke endamî partî li Encûmenî Parêzgehê Neynewa û legel biraderekanî nav Encûmenî Parêzgehê Neynewa, Hewl dideyn bi başî bernameyekman danaye ino xizmetkarî û awakerdinî li ser mîzanî tenmiyet eqalîm li parêzgehê Nînewa ino mîzanîk baş boyane danirêt û stekana destman pê kird çend rojî tir înşaellah xestexaney Şingal hîn li ser meşrû'î Ferensî, Munezema Ferensîye ino tewaw bikirêt. û gelek mucemaat sekeniyê nav Şingal awa bikirêt îtîfaq ma kir legel muhafız ku carekê hate encûmenî parêzgeh Neynewa bernameyê xwe pê behs kir dawa kir lê ino gelek berna yanî mîzanîk baş danirêt bo xelkê Şingalî û nahiyê awadan û xestan û awadanî xestexane û û gelek muesesetekanî hikûmî nav Şingal de bitane xelkê Şingal bigerênewe û li pêş eweş hemû dawaman kir li parêzgehê Neynewa Seed Ebdulqadir Dexîl ino hêzekanî ne destûrî hêzekanî çekdarekanî nav nav Şingal ke pkk û ke milîşekanî mewcûdin ewane derbikirên û xelkê Şingal bi xweyan ke şurte meheliye li xelkê Şingal danirêt û ewan bilistên bi mehama bi meham wez'e emniyekanî nav nav qeza Şingal bigirin bi dest û û seytere li ser wez'ekan bikin ke xelk Şingal in bi xweyan in înşallah. Belê, Doktor Ehmed Duberdanî endamê Civata Parêzgeha Neynewa û ji bajarê Mûsilê ku senterê navenda Parêzgeha Neynewa digel me bû. Gelek spas Doktor.